Mihemedê dehsalî tevê temenê xwe yê biçûk di lîstika futbolê de bala hemû gund niha kariye bikişîne ser xwe. Ew li gundê Amedê ya bi navê Şêxkendê xwe amade dike da ku bibe futbolîstekî bi nav û deng. Siwariya wî ya gogê, bazdana wî, gavên wî yên lezgîn û her wisa bawerî û hêviya wî ji bo mamoste û malbata wî bûye cihê şahnaziyê. Real Madrid an Barcelona. Dixwazim di Real Madrid û Barcelonê de bilîzim. Armanca min ew e ku bibim futbolîstekî baş ê cîhanê. Di nav hewşa malê de antrenmanê xwe dikim. Bavê min alîkariya min dike. Ez di xewna xwe de jî futbolê dilîzim. Topa top çalışıyorum. Mihemed xwe amade dike û gogê dileyze. Di şert û mercên nav gund de peydakirina yarîgeheke kamil û alav û pêdiviyên antrenmana futbolê zehmet e. Lê pişta Mihemed qaîm e. Bavê wî mehfêl û xalîçeyên ser sergo aniye û pîne kiriye. Lastîkên seyaran yên avêtî jî ji Mihemed re kiriye parkûr û bi kel û pelên avêtî di hewşa mala xwe ya gund de ji kurê xwe re yarîgeh ava kiriye. Perçê xalî saê jî ê xaliyê kevnê xelkê ew nedikir, qulamî jî nedikir. Me çû ji wan dora xalî saê we me top kir, me anî, me soyenda saê wî da, me got di hewşa xwe de, di ciyê baxçeyê xwe de me girt ew ê xalî saê xwe çêkir û îmkanê wan jî qelê wan jî tune bû ji xwe. Seba sporcîkî koordînasyon jî pir önemlî ye. Ji ber wî me meze kir giş me ben û bi texta wan me çêkir me got yeter kî bira vê çalışma wan û ê wan kêmasî jê nemîne heta bigê yaş normal ê hevalê xwe wan hîç olmasa me got bira tişkî dike bira tişkî baş bike. Bavê Muhammed jî dema zarok bû her dixwest bibe futbolîst lê jiyanê wê derfetê neday. Ew niha hemû xeyal û armancên xwe yên ku bi dest nexistibû Dixwaze bi destê xwe bigihîjîne kurê xwe. Yanî heta îno çi îmkanê me hebe ji min Muhammed re seferberliq kiriye ez heta ji viya şûnda jî çi hebe ez ê jê re yardimcî bim. Ez dibêm seba Muhammed jî daha li derkî qulûbkî baş bimîne yek ji me re yardimcî bibe mîna sponsorkî bibe her eger qulûbkî binê baş Ez bawer dikim belkî ema Tirkiye de di wê yaş kategorî de belkî wî jî riya hev de ew yetenega wî jî daha ewqasa baş bibe ew bû. Yek ji piştgirê Muhammed jî mamosteyê wî ye ku ew dema van dawiyan li Muhammed temaşe dike û matmayî dimîne. Ji ber ku Muhammed roj bi roj asta serkeftina xwe zêdetir dike û ev yek hêviyên mamosteyê wî geştir dike. Evet, Muhammed babasıyla ilk geldiği gün Dema min Muhammed dît li gor temenê xwe ew futbolîstekî cihê rêzê bû. Lê her roj baştir bû. Min jî gelek alîkariya wî kir û niha ez dibînim ku roj bi roj dibe weke stêrkekê. Belli bir şeyler yapabiliyor ama biz bunu yavaş yavaş doğru futbola aşılayalım. Şu anda maşallah birinci senenin sonunda yani fark yaratan bir çocuk. Önü açık olsun. Li Bakurê Kurdistanê yên wek Mihemed bi hezaran in. Lê gelek ji wan an ji ber bêderfetiyê an jî ji bo ku malbatên wan piştgiriya wan nakin û carna jî ew bi neçarî di karê ne li gor şiyana xwe de kar dikin, qabîliyetên xwe winda dikin û armancên wan yên zarokatiyê ji wan re dibe wek Xewn û xeyal. Gog piçûk e. Lê carinan ji nav van gogan jiyanên mezin derdikevin. Futbolîstên ku li cîhanê nav û dengê xwe li hemû erdan belav kirine. Çîrokên wan jî ji nav hewşa mala bavê wan derketiye. Û dumahîk Di stadyumên mezin de lîstik, bi hezaran cumhur pereyekê qelew. Muhammed û bavê xwe jî hewl didin ku çîrokekê bi vê rengê ji bajarê Amedê di dîroka futbolê de li ser rûpelan tomar bikin. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.